Bîner û temaşevan bernama civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ya bernama civat taybet e bi dawîn tevger ji bo çareserkirina krîza Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Em mijar wê li gel her yek ji mamoste Fêsel Yûsif endamê desteya serokatiya ENKS'ê û mamoste Ne'met Dawûd endamê desteya serokatiya ENKS'ê û mamoste Abdulbasit Hemo cêgirê serokê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê were gotûbêjkirin. Berê temaşevanê ja hûn jî karin di rêya komentan ve beşdariyê di bernama civan de bikin û pirsyarên xwe arasteyê her sê mêvanên stûdyoyê bikin. Mamoste Abdulbasit cem te dest pê bikim di dema dawî de gelek liv û tevger ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ya ku bi awayekî rasterast yanî bandoreke gelek mezin li rewşa Rojavayê Kurdistanê jî dike hatine kirin û ya herî girîng ew bû destnîşankirina navê endamên Desteya Komîte Nivîsandina Destûrî Nû ji bo Sûriyê. Ev komîte hen bê guman yek ji derencamên Kongrê Sûçî bû. Kongrê Sûçî jî ne nwênerên koalîsyonê tê de amade bûn û ne nwênerên aliyên kurdî bi fermî amade bûn. Hûn weke koalîsyon hûn çawa em bêjin danpêdan ango îtîrafekê bi vê derencamê dikin bê ku hûn tê de amade bibin? Berî her tiştî êvar baş bo we û temaşevanê hêja. Silav ji bo tîma Arkê bi rastî karê we yê pîroz. Ez gelek kêfxweş im îro li gel mamosta Fêsal Yûsuf, mamosta Ne'met Dawûd îro mêvanê Arkê ne. Gelek spas mamoste. Bi rastî ev heft sal ket heşt sal krîza Sûrî bê çareseriyek siyasî. Wek we diyar kir heta niha ti çareserî nehate danîn. Lê bêhtir îro herî mijara giring mijara destûrê ye. Ew destûr jî bêhtir pêşneyar hat kirin di Kongra Sûçî ku bi rastî opozîsyon fermî tê de nehezir bû. Di bin sîwana Rûsya û Îran û Tirkiye de bû. Lê îro ew krîza Sûrî bê çareserî divê avakirinek bê kirin. Ew avakirin destûrek bê danîn. Yek ji wan xalê Îtifaqa Cinêv yek di veguhaz qonaxa veguhêz de yek jê mesela destûrê bû. Lê îro destûr bûye ya pêşî. Lê em weke opozîsyon, weke îtîlaf beşek in ji bo çareseriya Sûrî. Ji ber hûn dizanin Cinêv 1 û heta Cinêva 7 û 8 digel opozisyona Sûriye çareserî çê nehat danîn. Îro bin bandora dewletên navdewletî û bi taybet Rûsya, Amerîka hemû îro weke nêzîkbûnekê çêdibe êndû divê çareseriyeke siyasî çêdibe. Helbet ev qerara Sûrî ne qerara ne rejîmê ye û ne qerara opozisyonê ye. Lê divê ev çareseriya navdewletî li Sûriya çareser be di navbera va dewleta ê ku berjewendî wa 7 sal ser xaka Sûrî miletê Sûrî qelen didênê divê çareseriyek be. Lê heta niha jî ew guftûgo negihaya lê îro di Riyadê de wê civînek çêbê piştî du roj sê roja û di gel civateka 19 û 20 mehê dewletên garantor ê ku Astana ava kirin, Sûçî ava kirin hinekî danûstandinê wa çêbû û piştre Riyadê encamê desteya bilind wê li hev rûnê Karibe 50 navî pêşkêş bike, di ber ku rejîma Beşar Esad 50 nav pêşkêş kiriye. Ewana jî piştî wê wê herine Cinêv di bin bandora dewletên small group jî ya dibêjin Amerîkaya, Brîtanya, Fransa ew jî wê nerîna xwe bidin da ku karibin 150 navî pêşkêşî Yekîtiya Netewe bin sîwana Demistora. Ji wê jimarê bi tenê wekû ku hatiye pêşniyarkirin jimara Komîteya Destûrî wê 45 heta 50 kesî bin mamoste. Belê, ew tiştê ku niha tên meşandin û pêşniyarkirin her aliyek divê 50 navî pêşkêş bike. Lê piştî wê divê ew 45 heta 50 tê gotin lê hew biryar nîne lê ew heta kîjan radeyê ew tifaqê di navbera di va dewletên îro tesîrê dikin rolê dileyîzin di Sûriyê de ew ê çawa li hev bikin ew hinekî dimîne biryara wa. Lê divê çi ew rola Kurda û rola me bêguman di asta opozisyonê îtîlafê de ye. Ev hinekî pencera ku îro Kurd karibin di destûrê de rola wa lê xwe jî zanibin vê ev destûra hanê wek tê diyarkirin divê hemû pêkhateyê Sûrî ber bi çavê standin. Ne bes Kurd tenê. Baş e. Mamoste Fêsel zê bê me devte berdewam wek ku tê xuyakirin di li ser astê navdewletî di civînên navdewletî de ene kese bi tenê nwênerayetiya em bêjin dengê miletê Kurd digihênê wan astên navdewletî û berevaniyê di ber mafê wan de dikê. Hûn weke ene kesê vê carê û bi taybetî beşdariya Kurdan di Komîteya Destûrî de ya Mamoste Ebdulbasit jî behs kir, ez ê bême ser naveroka wê jî û bêhtir hûrgulîyan ku dibêje Kurdê tê de beşdar bibin. Bes ne daxuyakirin kîja alî wê beşdar bin, ew nwênerên Kurd wê di Komîteya Destûrî de amade bin, ser bi kîja alî ve bin. Çi şirovet jê re tê kirin? Mebesta ku dema ku Alexander Lavrentiev şanderê taybet yê Rûsyê vê gotinê dibêje. Spas. Yanî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî heta vê kêlîka ku niha em diştexilin, xwediyê ji nerîna Kurdî tevayî ya ku partiyên Kurdî timamî imza kirî li ser sala 2012 hate. Ewa em xwediyê wê ne, Sûriyek fîdral, Sûriyek ku mafê miletê Kurd tê de destûrê Sûrî de bi cih bê û her netew. Wextê ku îro Rûsî dibêjin her divê Kurd beşdar bibin, ê me em dibînin nûnertiya miletê Kurd heta îro di va civatê ku çêbûne heta Vienna nih, Cinêv û Vienna jî li ser nih û berdewamî jî di komîteyê destûrî wa de Her wextî Encûmena Niştîmanî beşdar bûye û her wextî jî xwestiye. Lê ê me em ti wextî jî dijî nesekinîne ku piştgirtina vê nerîna kurdî tevayî kî bê. Em ne ji bo meselek partîtiyê ya çarçewekê bes mesela encûmen, encûmen rêberî kar ji bo miletê kurd û destûrekî ku mafê miletê kurd tê de bi cih bibê. Me ji ecnebiya re gotiye, me ji ereba re gotiye, ji opozisyona Sûrî ê me Em pêşkêşî û em daxwazê miletê Kurd digihênin. Me negotiye em mumessil ne şer'î ne lê em tabîreke rast in ji daxwazê miletê xwe em ê berdewam bin tê de û ê ku heta niha qedimandî daxwaz ser masa duwelî û tê qebûlkirin berî çendrokî bi Rûsa re, berî wê bi Emrîkana re, bi Îngilîzîya re, bi Fransîya re jî û niha em berdewam in em ê tê de wî karê xwe bi cih bikin. Ez dibêjim hinek Baştir bûye karê encûmenê ku daxwazê Kurd wextê Rûs dibêjin divê miletê Kurd beşdar bê, ê me meselê sîfetê siyasî nînin. Em wilo jî zanin piştî civata encûmenê bûare û her wextî jî em dawa mafê miletê Kurd dikin. Em nedibêjin bere kesek bê hermandin ebeden em xwediyê mafê miletê xwe ne bi cih bibê ew e ya serekî bi nisbet me ne meselek çarçewa me bi rengek taybet hizbîtiya teng em li meselê dinerin. Belê. Mamoste Nemet bi di çend rojên bê de civînên Riyadê wê bêne lidarxistin û şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî wê beşdar bê di wa civînan de. Bi nerîna te vê carê rola şanda Kurdî di civînên Riyadê de wê bi çi rengî bê, wê heta çi astekî karibê berjewendiyên Kurdan tê de biparêzê û bi taybetî ku digotin di kongrê Riyadê berî nehate lidarxistin ku kongrekî em bêjin erênî bû, îcabî bû û berjewendiyên gelê Kurd hemû tê de hatine parastin. Hê vê carê jî weke wê bê? Ez bêm yanî tiştê destkeftinê ê ku me bi cî anîne di vê danûstendina Cinêfê de bi muarada Sûrî re ev destkefana tiştin terakumî ne rû bi rû cî bi cî dibin. Yanî di baweriya min de Encûmena Neştimaniya Kurdî di rola xwe yî di Cinêfê de û danûstendina van dewletan re gavên gelekî baş avêtine. Yanî me du sala bi muarada Sûrî re ser wê wesîqaya li London hat danîn. Rastî tiştên xerab tê de bûn. Encûmena Niştimanî karekî zor kir gi karîbû gelek mefahîm ji wê wesîqê bide guhertin û nerînek nih bê avakirin. Ew nerîna gi encûmen tê de bi ser ket. Yanî yek jê ev meselana sibê destûrê dijî wê bibin bingeh. Yek jê hewiya dewleta Sûrî bû. Hewiya dewleta Sûrî cara yekemîn e gi muarada Sûrî iqrar dike, îtîraf dike gi Sûriya dewletek pir netew e, dewletek pir seqafat e, dewletek pir edyan û ev heya di tarîxa Sûrî de cara yekê tê nivîsandin û ev destkeftinek mezin e ne tenê ji Kurd re, ji hemû pêkhatê Sûriyê re. Di do cara yekemîn jî tê îtîrafkirin, bi giş îqrar dikin bi hev re ku pirsgirêka kurdî li Sûriye pirsgirêkek niştimanî yanî qediyak wetenî ye û yek ji pirsgirêkê di pêşî de divê hel bibin û di destûra Sûrî de jî mafê kurda cîbicî bibe. Ev jî di beyana Riyadê de cîbicî bûye. Ji xêrî vêna jî Yanî hinek mesaîlê muşterekatê di nav me û Quwa Dîmoqratî Sûrî pêk hatine li ser heqê jinê, li ser meselê dîmoqratiyetê, li ser meselê întîxebata. Ev terakumî bû ne di rojekê de hatin netîca xebata hewqas sal bûye. Hebûna me di Riyada îro de jî wê berdewamiya ew karê gi berê me kiribûn wê ew berdewam bibe tê de. Em ê di wê riyê de bixebitin ku ew nerînê me cî bi cî bibin di nerînê wan ê ku îro xwe didin hev lijnak destûrî bê çêkirin. Ew lijna destûrî ne tenê di teşkîla lijnê de ye. Nerînê li pêşiya lijnê çi ne? Di baweriya min de wesîqa ku li Riyad cara dawî hatiye weqandin ew bingeha ku wê bibe bingeha destûrek nû di Sûriya de ew tiştên paş tê de hene. Lakin tevolo jî divê em xebatê bikin, daxwazên xwe em bihêlin cî bi cî bibe. Ne tenê di riya nûnerê me divê lijna destûrî re, di riya dostê me re, di riya hevalê me re jî. Li ser astê navdewletî girîngiyeke baş bi doza gelê Kurd û Rojavaya Kurdistanê hatiye dan Di baweriya min de e temamen yanî îro tu xîlaf tune ye ne di nav dewleten ê ku muhtemen bi pirsgirêka Kurdî heta radeyekê di nav muareza Sûrî de giş dibêjin û pirsgirêka Kurdî li Sûriya divê çareser bibe. Çareseriya wê bi çi rengî belkî Asta ku em dixwazin û asta ew dixwazin ne wek hev in, lakin iqrar dibe ku pirsgirêkek qewmî kurdî li Sûriye heye, divê çareser bibe û eva jî destkeftinek baş e ji miletê kurd Sûriye re. Em ê hewl bidin ku asta van mafa ge bilindtirîn bin di destûra Sûrî de cîbicî bibe. Belê. Mamoste Ebdulbasit, Mamoste Nemet dibêje ku li ser astê navdewletî girîngiyeke gelekî Bi doza gelê Kurd Rojavaya Kurdistanê hatiye dan û asteke baş de ye. Bi nerîna te ev komîteya destûriya ku niha bê damezrandin û endamê wê têne destnîşankirin, heta çi radeyekê mafê gelê Kurd wê tê de parastî bê û ew nwênerên Kurdê ku tê de beşdar bibin wê bi çi rengî bê û wê çawa karibin mafê Kurda bi dest ve bînin û biparêzin di pêşerojê de? Ji xwe min xwest tekmîle bikim mamoste Nemet gotin û doza gelê Kurd her kes qebûl kiriye çi dewletên navdewletî çi opozîsyon. Lê ev maf jî ne ji ber xwe ve hatiye bêguman. Yanî ev qebûlkirina wê ji netîca xebat û kebat rola enekesê ya diplomasî. Lê ew prosa destûrî ne ew ê tenê. Ew destûr wê bê danîn bin çavdêriya dewletên Ê got krîz eleqedar in Sûriyeyê de. Kesê pispor in û ew jî hemû pêkhateyê Sûrî ber bi çavê. Bi rastî herî giring e ku ew destûra ku tê danî û hemû jî qebûl dikin wê qebûl jî bibe ji ber ku nasnama Sûrî ne nasnameke wek welatê erebê Sûrî bû. Ev herî giring e ji ber ku tê got welatekî de hemû netew pêkhate tê qebûlkirin lê di wir de vêca Di qonaxa di dua wê çawa ew maf tê karibê çi na maf in. Lê di destûra Sûrî seranser de nasnama Sûrî ne nasnameke erebî ye. Ew herî giring e. Lê piştî danîna komîte hanê ev komîte wê ew ê laîhe û aliyat el emel yanî çawa xebatê bike bêguman ne şev û roj ke ew prose wê bisekinê. Krîza Sûrî di baweriya min de dirêj e, lê wê qonaxeke nû ji destpêka çareseriya Sûrî ku hemû pêkhateyê Sûrî bêne cespandin, destûra nû de cara yekemîn e Sûriyeke nû wê bê avakirin ser esasekî hemû netew, hemû ol û hemû mezheb bêne danîn. Ev a herî girîng e. Em gelekî bi geşbînîn rast e, gelekî tiştê wek ne kesê wek em Kurd dixwazin fîdralî bê, lê ev qonaxa destûra nû wê bê danîn, di baweriya min de wê Pêpelûka pêşî bê ji bo avakirina Sûriye û ew avakirina Sûriye jî helbet ya herî kêm wê fîdralî bê yan jî menatiq nifûz dibêjin jê. Baş e Mamoste Ebdulbasit ew qonaxa tu behs dikê ya ku herî girîng wê kengî dest pê bike da ku bikeve barê cihbicihkirinê de û xaka Rojavayê Kurdistanê ji gefên welatên herêmî yê derdorê biparêzê. Ew qonaxa niha îro civatên Riyad Li Cinêvê çêdibin, wek me got li gorî lihevkirina va dewleta wek tê diyarkirin nêzîk bûn bûnek heye lê hê nakokiyê we hene. Lê lihevkirinek ser menatiq nifûz hene. Sûriye şeş menatiq çar menatiqê nifûz in. Dewletên herêmî ê derdor bandora we tu nikarê dûr bixê digel her du dewleta Rûsya û Emerîka û Ewropa. Ji ber vê yekê îro em cografiya ku Kurdistana Sûrî Tê de ye, divê di ber bi çav bistenî. Îro tu ne li cezîrekê bi tena xwe yî. Îro tu bi erebe re yî, tu bi cografyakê welatê Tirkiye re yî, tu şirîkê te yî dî hene. Divê ev kurd vê diplomasiyê ber bi çav bistenî. Ew heqê kurda, kurd xwedî diplomasî, xwedî maf in, lê dostê kurda jî hene û ene kesê ser asta opozisyonê jî xebatê dike û ser asta xwe ya elaqatê dewlî jî xebatê dike. Û ev şerekî diplomasî, xebata siyasî ya 50 salî ye û ene kesê heta niha ez karim bêjim Di siyaseta xwe de, di xwendina xwe de ya herî rast e ji avakirin û xwendina Sûrî de ku heta niha ku gelê Kurd nexiste qurbaniya nakokiyên va dewletên herêmî bi berpirsyariyek dîrokî enekesê miletê xwe parast tewl û kêm û kêmasî û daxwaziya miletê me her tişt ne bi şev û rojekê pêk tê. Baş e mamoste Fêsal, dema niha weka me behs kir nûnerên Kurd wê berê xwe bidine Riyadê û di civînên Riyadê de amade bin. Ev amadebûna nûnerên Kurd weke nûnerên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê wê amade bin yan wekû nûnerên koalîsyonê û bi nerîna te beşdarbûna nûnerên Kurd di civînên Riyadê de wê çi bandorê li hevkêşa siyasî bikin bi taybetî ku niha ji bo pêşeroja tê Sûriyê tê dariştin û bi taybetî Rojavaya Kurdistanê wê çawa karibin berevanîkê bergirîkê lê bikin? Wala ez dixwazim lêborînê dixwazim yanî mesela danîna destûrekî di hundirûyê Sûriya de tedî hat nîşankirin û hat serseknandin ino heta niha bûye lê em rehetî jî nebîn rojê bê yanî ev qa şeş heft sal û şoreşa Sûrî timam aliyê ku destûrek bê danîn ne aliyê ku rejîmek çûbane û çend kesê dî ketiba dewsa wa îro jî danîna wê destûrî Ev qeda nûstandinê ku me kirî û bi hevdû re ew çarçewa ku nav lê dibû îtar tenfîzî ya gelek erûbî, îslamewî yeke dîtirî jî yanî îro em li ber demek nû ne yanî ew jî divê gelek kar û xebat jê re bibê ne wilo bi rehetî ye yanî heta niha rûs dibêjin divê bere kurd beşdar bin xêr jî divê netewê sûrî timam divê hazir bibin lê kesekî jî hê negotiye filan mafê kurd e yan filan mafê ê dîtirê ye gelek erûbî hene hê dawa erûbiyetê sûriya re dikin êdî Ew ji me tê xwestin heta îro jî hê ew em nav lê dibê ew berevaniya got ber mafê miletê Kurd e em berdewam bin tê de. Û îro jî wextê em çine tefawdê berê ê erûbiya wana digotin destpêk divê em hikim îstîlam bikin Beşar tune bê û biryarê me jî ew bin cihê wek qanûnê û piştre êdî em ê hilbijartina û destûr çêkin. Îro jî bi teqdîra me destûr, bi danîna destûrekî, bi çavdêriya kesê navdewletî bercewendê miletê Kurd tê de ne û di vêna de jî encûmen be karê xwe dikê bi kesê navdewletî opozisyonê jî ew nerîna Kurdî tevayî ku timam tevlî bibê. Çûna ya tefawdê beşdariya Encûmena Niştîmanî Kurdî di nav opozisyonê di nav îtîlafê de yan jî ber pê dane ku Encûmena Niştîmanî beşdarî vê tefawdê bibê heta hinek kesê erûbî hene dibêjin na tevlî 29 deng muqabilî pênc denga tenê ê ku sekin ku çênabe Encûmena Niştîmanî Kurdî beşdar bibê lê hê jî gelek zehmetiyê wê hene divê em berdewam bin ku Encûmena Niştîmanî Kurdî bi serê xwe tê de beşdar bê û mafê miletê Kurd deynê ser masê. Lê wek dîtina me heger piştgirtin û arîkarî pê nebê bi kesê dektor û ê pêkhatî di nav kesê navdewletî de û reşbelekê destûrî nebin, hê jî ev kesê erûbî û ana xurt in di danîna destûrekî de jî hê aliyatê ev destûr wê çilo bê danîn, çilo wê biryar bê standin, bi çi awayî hê timam ev jê re divê û hê bersiv nedaye ne dêmistora bersiv daye û ne keskî. Nemaye mewdueyê beşdariyê tenê bi qendergo ew reşbelek çi ne, biryar heger bibê û bi piranî, piranî her wextî ne bi piraniyê tiştê wilo têne danîn, wek bi erebî dibêjin bi tewafqekê tê danîn, heger kurd yek bê do bê bes grûp divê bi hevdû re bin û ez dixwazim îşare jî bikim erê em dibêjin encûmen gelek kar û ew kirine lê karê encûmenê hê gelek jê re divê, di gelek çareserkirin jê re divê, gelek şaştiyê wê hene di vê astê di vê dema ku niha tê Mesela danîna destûr divê xurt li ser bê sekinandin, em wek encûmen, wek grûpekî timam bi hevdû re ku em deynin, ne mesela yek ji alîkî tenê de bêjê ez ê deynim ya êdî tirê em timam şirîkê wê bin Yanî tê wê wateyê mamoste Fesil ku hîna enekesê bi erkê xwe yê temamiyê ku jê tê xwestin di hember vê mijara destûr de pê nerabûwa. Rabûye tiştê jê hatiye wek mamoste Nemet jî got mesele ketiye ser hevkarê got berî niha kiriye. Ez dibêjim îro em gihane deriyê danîna destûr ya got min got heft sal e kar ji xwe wê destûr bê ma ne wê hikim bê eger hikim Baş e ji ber çi bi cidî kar nake divê. Ne me cidî dikê heta îro jî wek bûye yanî tedî rêgirt ya çarçewa tenfîzî rêkeftinek me bi îtîlafê re heye îro jî daxuyaniya Riyadî dido timam divê em ser ava kin û giraniyek xwe timamî bêhtir jî deyne ser Kesê qanûnî, kesê destûrî, kesê siyasî timam em giraniya xwe ji wilo bêtir deynin. Em wextê em li xwe vegerin kêmayiyê hene ê ku miletê me xelk dibînê divê bê dagirtin timamî divê em wê dagirin. Baş. Mamoste Nemet, zê me ser asê navxweyî di Rojavayê Kurdistanê de dema dawî de gelek deng hatine bilindkirin û gotin ku danûstandin navbera ENKSê û PYD de çêbûne. Ew dengo, îşaet, heta çi astekê ji rastiyê nêzîk in. Eger rast min ji ber çi ew danûstandin bi hişkere nayêne kirin li pêşiya çavê xelkê de ku xelk bigihê baweriyekê rastiyek cem xelkê peyda bibe. Wela tu destûran bide zê hinkî li a destûrê jî vegerim. Ji xwe destûr lijnak e û lijnak çêbibe. Nerînê van kutela di paşeroja Sûriyê çawa bibe wê nerînê terceme dikin di vê destûrê de. Muşkîla muarada Sûrî bi giştî heta aniha yanî nerînek wê zelal ji bo musteqbelê Sûriya tune. Yanî çend grûpê muaridê hene her kê nerîna wê cuda ye ji ê di. Nerîna herî zelal ji bo musteqbelê Sûriye a Encûmena Niştimanî Kurdî bû. Ew jî ew jî sebeb yanî Encûmena Niştimanî ya Kurdî werîsê hereka Kurdî ye ku bi dehê sala wek herekak muarid Ji heymena îstibdadê û diktatoriyetê di û pêkanîna demokratiyetê di û îla kirî. Yanî ne nehebûna nerînek ji bo musteqbelê Sûriyê ev sebebê ku muarada eslan nedibû yek û dibû sebebê ku dewleta jî sîqet nedida muaradê madam Tu nerînek zelal tune yî di paşeroja Sûriyê de, ew sîqet nedihat dan. Ji ber vê na tu bala xwe bidê, yanî me gelek xebat kir heta hat tesbîtkirin ku Sûriya dewletek pir netew e. Heta do bû Sûriya dewletek erebî, cuz'e min el alem el erebî îlâ axirî. Te fêm kir? Heta aniha, heta aniha di mesela federaliyetê de. Mesela ne zelal in. Yanî netîca şerhek û xebatek mezin, netîca tecribak dirêj. Ana gelek ji muarada dibêjin em bila merkeziyetê re ne. Bala xwe bidê yanî devê wan nagere bêjin em federaliyetê de ne û nîzama merkezî ew nîzama îstibdad anî wicûdê û Sûriya giyand vê mistewê jî hatî fedhandin, hîn jî ne zelal in nerîna wan bi kîjan meselê re yî. Ev nezelalbûna han muşkîlak e. Ez dibêjim Encûmena Niştimanî Kurdî ji gişa zelaltir bû di vê meselê de û ji gişa bêtir jî karîbû nerînê xwe Yanî bide qebûlkirin li cem geleka. Ez dibêm yanî gavin ber û tiştin baş di hene bi nisbet destûrê lê wek hevalê me got, hevalê me got xebatek mezin divê, karekî mezin divê, dû dirêj xebat heye. Baş e, ev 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 qonaxa hestiyar, ez ê dîsa vegerime pirsa xwe mamoste, bes dixwazim amaje bi tiştekê bidim tê ronahiyê bixê ser de. Ev qonaxa hestiyar ya ku çê dibe Pêwîstiya wê bêkrêziyeke navmala kurdî heye û ev dengoya ku bilind bû ku danûstandin navbera ENKS û PYD'ê de çêbûne, dîsa zû dubare bikim heta çi astekê ji rastiyê nêzîk in, eger rast in, ji ber çi ew danûstandin bi hişkere nayne kirin? Tamam. Yanî bi nisbet Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriya û bi nisbet tev demê a ge em nav lê bikin û bi serperiştiya PYD'ê yanî ne wilo. Di baweriya me de me sala 2012 me nerînek siyasî bi hev re li Hewlêrê ava kirî, ew nerîna siyasî ku wê çawa em ê li paşeroja Sûriyê binerin, çilo çareseriya pirsgirêka Kurdî li Sûriya binerin. Ew nerîna siyasî hevbeşî me bi hev re ava kiriye, Encûmena Neştimanî Kurd li Sûriya hîn xwediyê wê ye. Xwediyê wê nayê bi ser wê meseleyê dixebite. Tevdemê û alîkerê alîgerê Tevdemê dev ji wê xeta siyasî berdan û li ser wî esasê jî desthelatek li herêmê Kurdî ava kirin. Ava kirin. Piştî avakirina desthelatekê di herêmê Kurdî de PYD û hevalê xwe şiraketa ENKSê refid dikin ê qebûl nakin şirîk ji xwe re di biryara siyasî de ê me a esas ew e eger karekî hevbeş bibe eger yekrêzî ava bibe wê şirîkê di qerara siyasî de bên avakirin. Yanî eger em karibin yekrêziyê di ku de çêkin di qerara siyasî çêkin. Qerara siyasî nerînê me berê hev in, ew jê derketine. Me'elesef mumaresatê PYD'ê piştî ku sultak li herêmê Kurdî ava kirine, sulta wilo ye. Sulta dikeve dest, ji bo karibe sulta xwe ferd bike, yek aliyê ferd dike. Yek alî Îstibdadê peyda dike. Yek alî qem'a xeyr xwe Danûstandin mamoste Nemet. Yanî me'elesef bi vî şeklî PYD'ê. Tev demê bi şekilekî bi ENKSê re danûstendidin wek şeraket qebûl nekirin. Ji bo wek şeraket wan qebûl neke jî hebûna wan î siyasî di nav şer'a kurdî de jî xwest pûç bike, ez nabêm tune bike, pûç bike. Ji ber wilo jî me katibê me girtin, reşata me tecbîd kirin, hevalê me hero digire. Dixwaze dextekê, menaxekî çêke ke Encûmena Niştimanî pûç bike. Netîca zerfna ana zirûfê îro li ser seha kurdî peyda dibin, deng bilind dibin û xebatek dibe ji bo yekrêziya kurdî ji nûv re bînin meydanê û hîwarekê di nav ENKS û PYD'ê peyda bibe. Ne divê bibêje. Heta aniha tiştekî wilo çênebûye, ême ENKS'ê tim me tiştek digot. Ne maqûl e em karibin li hev rûnên û qerara siyasî munaqeşe bikin eger menaxek tune be em li hev rûnin. Yanî girtiyê te di hepsa de bin, mektebê te girtî bin, re'ya te musader be, bi vî şeklî tu nikari bi zelalî şeraketekê aval bike. Me dixwest menaxek peyda bibe, ew menaxaya girtiyê me bên berdan, hurriyeta karê siyasî bi cî bibe, mekatibê me vebin, em zanibin ge em ê bi şirîkatiyek bi rast û durust bi hev re ava bikin. Ew nebûye. Îro ewda nuh netîca zerfê Efrînê hatin meydanê. Ev tehdayê hatî. Îro karek di vî warî dibe. Baş, baş mamoste Nemat. Mamoste Feysel zî dubare bir xwe bidime tevte. Herdem ENKS'ê dibêje bi mercê Lê vegerên ji bo rêkeftinên Hewlêr û Duhokê ENKS wê danûstandinan li gel PYD'ê bike. Heta vegerin wan rêkeftinan wan rêkeftinan dike destpêk ji bo qonaxa destpêkirina danûstandinên nû. Lê berî demekê ENKS bi Hizb Sûriye li Musteqbel re civiya û Hizb Sûriye li Musteqbel jî yek ji wan hizbe ye ku PYD'ê damezrandiye. Ji ber çi tu li ger da PYD'ê narûnê ku civînan nake û tu li ger hizbekê ku ji Di ser destê PD hatiye damezrandin ti civîna dikê. Gelek bû cihê rexnê û xelkê gotina bersiva te ji war çi ye? Berî demekê Kongra Netewiya Kurdistanî jî xwestin bi encûmenê rûnin. Ew jî ê ku PYD tê de yan rolek serekî tê de dileyzênê hingî jî encûmenê erê kir guhdariyê li wan bike. Ti rojê mesela guhdariyê ino em yanî aliyek bêjê ez dixwazim rûnim û ez tiştekî na em bigihênin ene kesê li pêşiya wê nesekiniye. Û ev partiya ku niha jî yanî nerînê wa yê siyasî yek, do, sê, çar nerînin yanî ê ku heger hûn wek ragihandin yan hûn lê vegerin tiştin wa yê taybet başqa hene yanî xeyrî tiştê ku PYD dibêjê. Û ev partî heger hinek ê PYD jî tê de ne lê programa wa yê siyasî Temamen yanî tiştin nû dane nîşandan lê tiştekî nû nebûye di rûniştina wê de, ewa ku hatine gotine em dixwazin hevdû nas bikin û xwe dane navnîşankirin. Lê ya ez dixwazim bibêjim eceb PYD'ê xwestiye bi ENKS'ê re rûnê heta niha û ENKS'ê bi wan re nerûniştiye? Na bersiva min jê re na nexwestiye. Nexwestiye heta vê deqê jî nexwestiye. Tiştê ku heta niha ji PYD'ê tê bihîstin ofîsê encûmenê girtina, Çalakvanê wê têne girtin, rêgirtin li pêşiya xebat û çalakiyê ENKS'ê. ENKS'ê ti carî ala dijîtiya PYD'ê nekiriye lê PYD ji aliyê xwe de heta niha dike. Heger bê û bike, yanî mesela ev girtî û va tiştê wilo yanî me ne programa me dibêje ji kongrê me yê kurdî ê siya ve ji 2015 eyn hizêranê wek niha bû. Me gotiye em destê xwe dirêj dikin ji karê hevbeş re bi rengekî ewa ku Weke dibêjê erdiyê jê re hebe ku em karibin ta nûstanê ser û heta niha ew bi kar nehatiye. Belê. Mamoste Abdulbasit ji dema ku Koalîsyona Sûriyê hatiye damezrandin û dengê bilind vekê ku divê serokê rejêma Sûriyê nemînê di Sûriye nû de, di heman demê de ku hûn kar li ser wê çêdin dikin di koalîsyonê de aliyên Kurdî li Rojavaya Kurdistanê hebûn, gotin ku bang li aliyên Kurdî kirin ku ku bêmerc berê xwe bidine paytexta Sûriyê Şam, danûstandinan li gel rejêma Esed bikin û bêmerc jî. Ev tenaqud di kar de aliyên Kurdî ku hûn kar li ser em bêjin bereyekê dikin, cebheyekê dikin û kar ji aliyekî dî ve li hemberî we tê kirin çawa tê xwendin? Rast ew berî her tiştî rastî ew qonaxa ku niha îro tê guhertin Yanî beşek ji Kurda nerînê we, bahweriya we ino riya we di riya Beşar Esed re ye. Û ene kesê edrêsa xwe, stratîjiya xwe roja ewil qedera miletê Sûrî û şoreşê û dîroka 50 salî heberê bê nedîtin û cihê wî li wê dirê bê. Bêguman îro leystikek heye. Ewana dixwazin Kurda beşekî parçe parçe bikin. Ji ber îtîfaqekin hene û em Kurd aliyê rejîmê de bin û Rûsya jî ez hinim Lavrentiev îşaret kir Kurd gereke ne bi aliyê rejîmê bin, ne bi aliyê Tirka bin, ne bi aliyê yanî wek PYD'ê Kurd bê wek Kurd bêne parastin. Ev leystikeke ku Kurd bi rastî armanca wî winda bikin. Ev siyaseteke ferq tesud yanî dijminê Kurda dixwazin bi Kurda bixapê. Di nerîna min de ew kesê ku diçin va rejîma Beşar Esed dîroka xwe û dîroka tevgera Kurdî winda dikin. Ne mumkin e Beşar Esed îro karibê vegerê û heqê Kurda bê. Ev heft sal in rejîma Beşar Esed gavek ber Kurda de neavêtiye. Di destûrekê daxuyaniyekê. Fê çawa îro dema rojê wî û qedera wî nema qet distê wî de wê çawa ew rejîma Beşar Esed wê karibê mafê xwe. Doza gelê Kurd di Cinêvê çareser. Doza Kurd bi sîwana Cinêvdê de. Yekîtiya Netewa de. Ew kesê diçin xwe dixapên beriya miletê Kurd dixapên. Ez dixwazim vê ya bêjim û ev ene tektîk e û ene kesê wek min ê dubare kir tevl û em kêmasiyê me. Xwendina ene kesê ya herî siyasî ya herî rast bû şoreşa Sûrî û muarada Sûrî tevayê jî wek mamoste min Nehmet xwedî projeya siyasî ye ji ber ev jî dîroka tevgera siyasî ya Kurd 50 salî siyasetê dike. Ji ber vê yekê siyaset ne her tiştê tu dixwazî ji bê û ne her miletek jî her kesek xwest jî wê mafê te bidê te. Îro ez dixwazim ser PYD'ê. PYD'ê netîca di zehfekê de derbas dibe. Feşilî di Efrînê de. Efrîn hate firotin. Minbic biryarek hat danî biryar ne bi kêfa wê, bi tifaqek Emerîkî û Lê biryarê PYD'ê li ser serê Kurda wek şûrekî tenê berda. Bi her kesê re dostaniyê û hevaltiyê dike lê ser serê ENKS'ê ji ber ku ENKS'ê xwedî projeya netewî ye, bi aşîtiyane dixwaze miletê xwe biparêze. Ji ber vê yekê jî ev leystika îro PYD'ê dixwaze dora Kurda herê were ji ze'fekê ya tektîkê bi ENKS'ê dike. Dema tu were dîrokê Cinêv ewil PYD'ê dîsa xwest hîwar. Belê. Ya xwe bire serî dev ji Kurda birde. Di çûna Kobanî de jî xwest bi Kurda re dawseke Tifaqiya Duhokê ya xwe bire serî lingê xwe li Kurda xist. Îro jî PYD'ê dixwaze bi Kurda bixapêne. Beriya ku xwe bixapêne. Ji ber vê yekê jî bawer bi xwenda ENKS'ê, biryara ENKS'ê gereke stratîciya xwe ya ewil da jî wê berdewam bê û ew rûniştinê danûstandinê jî wa xwestiye wek hineka bibînin, nîneriyê xwe bêjin lê di siyasetê de jî diplomasiyet pêwîst e. Ne her tişt reş û spî ye jî. Belê, Mamoste Nehmet, eger komenteke hebe kerem ka. Dibêjim bi nisbetê yekrêziya Kurdî tu kes tune ye dijî yekrêziya Kurdî. Yekrêziya Kurdî daxwaza her Kurdekî ye. Çi siyasetmedar bi çi ne siyasetmedar bi û divê em gişî bixebitin di wê rêyê de. Ez dêm ser mewdûê din. Yanî ana gotinek tê gotin, hinek siyasetmedar dibêjin, partî dibêjin em Kurd feşilîn. Dibêjin Kurd feşilîn. Ji bo feşilîn hiwarek Sûrî Sûrî divê li Şam bê qeyd û bê şert û em Kurd jî gerek em wê rê ji xwe re peyda bikin. Belê. Em Kurd çima feşilîne? Me berê gotî em giş mutefeq in heta xwediyê vê nerînê. Pirsgirêka Kurdî bi tena xwe hel nabe di Sûriya de. Yanî ne wê qediya Kurdî li Sûriya hel bibe û Sûriya hîn agir tê di berdewam e, ne wilo ye. Qediya Kurdî yek ji qedayê wetanî bi îmtiyaz di Sûriya de. Em dibêjin nerînek me wed'ê Sûrî giştî heye û qediya Kurdî jî di îtarê wê de wê bê helkirin bigihên heqê xwe. Pirsgirêka Sûrî hel bûyî û em bêpar mane heta ge em bêjin Kurd feşilîn. Qediya Sûrî hîn li dar e. Hîn li dar e. Îzin çima em feşilîne Kurd? Em giş mutefeq bûn. Hela siyasî, em giş bi hela siyasî re ne. Me gişa tewafuq kiriye ev hela siyasî di riya Cinêf re ye. Em giş mutefeq in inu Sûriye qediya Sûrî tedwîl bûye. Qediya Sûrî tedwîl bûye. Bê dewleta çareseriyê ji qediya Sûrî re nema tê danîn. Sûrî, Sûrî em waqiî bin nikarin qediya xwe hel bikin. Qediya Sûrî tedwîl bûyî lê em nabên bera Sûrî bê dewr bin bê ra'y bin na. Divê Sûrî ra'yek wan yek hebe divê Belê. Dema ku dibêje Kurd nefeşilîne, hiştan rewşa Sûriyê bi temamî nehatiye çareserkirin, Kurd nefeşilîne. Bes di heman demê de din jî hene dibêjin Efrîn çû, Minbic çû. Pêşerojê de Rojhilatê Çemê Feratê ku dike devera Roj Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji ew jî kê bibin destê Tirkiyê de û doza gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê jî yekcariyê ji nav birin. Ez tişkî dibêjim, ez dibêm qediya Kurdî li Sûriye bi giştî nehatiye feşilandin. Belê. Eger her yek ji me netîca siyasetê xwe yî çewt û yekalî kir û siyaseta wî yek çewt û yekalî feşilî ne manewî Kurd feşilî. Lê em bêjin ez feşilîm. Hizba min vê nerîna xwe feşilî wê çaxê tişteke bes. Ez bêjim Kurd feşilî ne wilo yî. Stratîjiya Kurdî çi bû stratîjiya Kurdî? Em cizek in ji muarada Sûrî, em ê di îtarê dewlî de û hela siyasî de bixebitin, em hîn berdewam in tê de û xebat tê dibe. Tiştek ji me kêm e em giş îtîraf dikin. Em wêna yek rêziya Kurdî em biparêzin, em karibin yek dest bin, yek deng bin. Di van mehafilê dewlî, di van xebata de wê tiştekî baş be. Ez dibêjim nîzama Sûriya ne erdiya ku wê heye û ne muheye e, ne qediya Sûrî hel bike û ne qediya Kurdî jî hel bike. We ji ber vê yekê bazdana li gel Şamê îro roj di vî wed'î de wê rev be ne çareserî bi tê de em wek Encûmena Kurdî Sûrî em dînin ne tiştekî fêda miletê me tê de îro. Baş e mamoste Fêsal zê berê xwe bidime te. Dema dawî de piştî ku rewşa Efrînê bi awayekî berçav têk çû, dizî, kuştin, talankirin tê de zeh bû bê ku ew kesên ku ev binpêkirin encam dan bêne sizadan, deng bilind bûn gotin ku Efrîn me bêxwedî, Enekese destgirêdayî me nema karê tiştekî ji Efrînê re bikê. Ti weke endamê Desteya Serokatiya Enekesê tu çi ji wa kesa re dibêjê û çi projeyê Enekesê hene û bi çi rengê Enekesê xizmeta Efrînê kiriye? Enekesê hêzin siyasî ne yanî hêzek siyasî ye. Yanî berê jî li Efrînê rêgirtin li pêşiya karê Enekesê û ofîsê wê û çalakvanê wê ew temam yanî dikarê bêjê Hatibû tinekirin ji qîbel. Dema niha de mamoste piştî ku. Piştî wê jî heta îro jî yanî eskerê tirk derbas bûn û hinek grûpê go bi ware eslen meselê ewê go dawa sûrîtiyê bi ser ke ino siya wek wa navlê dikir siyada sûrî tiştê heye derbas bûn hemê wa heta îro meselê diziyê û nehbê ne û eskerê tirk jî derbas bûye heta îro ew eskerê tirk jî wextê derbas bû erê ji xwe re zerîa ewna dane peydekirin lê ti rê da nedaye heta îro go karek kurdî û karek siyasî bi kar were û bibe. Lê Encûmena Niştîmanî Kurdî dengê xwe digihêne kesê navdewletî yê ku manî bi girîza Sûrî yê ku Tirk beşeke ji hevbendiya duwelî ala esas dijî tîrolistiyê li vir li deraha Emrîkan, Îngilîzî ev dewletê yê xwediyê qerarê ino mesela Efrînê bi nisbet me yanî ne tiştekî hindik e yanî em qediya Kurdî heta îro em xebatek siyasî jê re dikin Û em weke dibêjê bi qasî rêgirtin li pêşiya me, bi qasî mecal li pêşiya me nîne di hundirû de em kar bikin. Lê li derve her wextî em xwediyê miletê xwe ne, çareserkirinekê ji qediya milete behsa Rojhilatî Ferat yan Rojavayî Ferat kir. Ev li cem em mustelahat ê îro ê dewletan e, ê me em dibêjin qediya miletê Kurd û îtîraf bi mafê miletê Kurd destûrekî de. Efrîn heremekî serekî ye ji Kurdistana Sûrî re. Em ê berevaniyê siyasî yên di ber dekin, ewa ku heta îro Tirka rê nedaye. Rê nedane ne karê siyasî û rê nedane ti karê dîtirê. Tenê heta niha eskerê wa rê daye va grûpê diziyê û tiştê xirabî got dikin. Ew jî em dengê xwe digihênine xelkê ku rêkê ji xelkê me re, ji miletê me re li hundirê Efrînê ji destê va grûpê xirab derxin. Lê her wextî em dixwazin Efrîn di destê ehlê xwe yê rast de bê, bi hilbijartinên navdewletî û xelkê Efrînê bêne parastin û vegerin ser erdê xwe, ser xaka xwe. Efrîn ne ya va kesê ku hatine îro xirabiyê û pîstiyê dikin. Belê. Mamoste Abdulbasit zê berê xwe dime te. Rojhelatê Çemê Feratê bi nerîna te paşeroja wê. Mamoste Fêsel bêje ev gotin, ev musteleh li cem me nîne, em ê berevaniyê di ber doza gelê Kurd de li tevahiya Rojavayê Kurdistanê bikin. Lê di rastî de niha Rojavayê Kurdistanê bûye du beş, beşek aliyê ku Rûsya û Tirkiye li ser rêkeftina Efrîn dike, aliyê Rojhelatê Feratê destê Amerîka de û dîsan Rûsya li gerî rêkeftinek heye û berî du rojayê Serokwezîrên Tirkiyê Binali Yildirim got ku pêwîst e Tirkiye û Amerîka ji Qamişlo heta Minbicê kontrol bikin. Pêşeroja Rojhelatê Çemê Feratê wê weke ya Rojavayê Çemê Feratê bê devera Efrînê. Eger bi vî rengî jî bê ji ber çi karek nayê kirin ta ku rêgiriyek wê kirin çareseriyeke bi her rengekî bê, bi rengekî din bê da ku bajarên Rojavayê Kurdistanê nêne wêrankirin. Firsata wadih û zelal e. Berî her tiştî dixwazim bêjim qonaxa krîza Sûrî qonaxa krîzeke nevdewlî ye. Belê. Ne bi qedera Sûriye ye ne bi qedera Kurda ye. Îro tifaqên li hev in, ev dewletên derdorî Sûriye her yekê berjewendiyê xwe dibê serî. Tirkiye yek ji wa dewletê ku berjewendiyê xwe biriye ser. Belê. Dostê Kurda dewletên navdewletî bûn. Rûsya piştevaniyek bû, netîca tifaqa tê di navbera Rûsya û Tirka di Astana û encamê Astana û Sûçî, Efrîn hate bû qabilî Xota. Belê. Yanî îro ev tifaq ne ya Kurda ye. Tifaqek bi lê Kurd bû qurbaniya siyaseta ku îro Kurd yek mala Kurdî ne yek rêz bû. Lê bira xweş be zanibin ne çekê hêzê çekdar karin Efrîn û Kurdatiya wê ji koka wê rakin. Efrîn Koka Kurdistanê ye. Lê îro ew tifaqiyatê rojane dimeşin weke tifaqiyat menatiq nifûz bêguman bandora wê heye. Îro Tirkiye dewletekî bakurê Sûriyeyê ye, Kurdistana Sûriye li vir e, Kurdistana Tirkiye bêguman xwedî rol e di NATO de û îro jî ew tifaqatê Minbic nehevkirina lihevkirina bi Amerîka bi Rûsya ye. Lê doza gelê Kurd wê her bimînê dozeke giring di hundirê Sûriyeyê de. Lê ev tifaqatê dewlî bêguman tesîr kir, Efrîn bû qurbaniya gelek nakokiya û dil em êş in jî di Efrînê de. Û bi rojane jî tabi'ên di hundirê tîlafê de û ENKSê gelek daxuyanî. Daxuyaniyê ENKSê li hemberî Tirkiyeyê û li hemberî va hêzên tekdar bêhtir ji daxuyaniyê PYD'ê bû. Siyaseta bû xwedî ji Efrînê. Lê îro qeder jî zêdeyî Kurda ye. Zêdeyî ENKSê. Lê hemû hewldanê diplomasî. Çi di astê ENKSê di gera xwe ya derve, çi di astê di hîlafê hemû hêza û êşa Efrînê dideyn ser masava dewlet. Lê tu zanî îro ev siyasetê mesalihê dewlî jî li hev dikin. Lê xelkê me yê Efrînê divê bi berxwedan bi behwerî bin. Qedera wa û Qamişlo û Kobanî yek e yanî. Lê îro ev tifaq jî ne mumkin e heta dawî wê bimîne. Divê çareseriyek Sûrî bê û wek me got îro ev destûra li Sûrî tê danî çareseriyeke siyasî û vegera xelkê Sûrî ev dewletên Destwerdana Sûrî de wê nemînin di hundirê Sûriye heta ku pêk bê. Lê îro xala herî giring li hev dikin, ev dewletê ku nêzîkî hev dibin Îran dûr bixin, xetwa di dûa gava dûa wê dewletê dî dest pê. Lê ev heta ku ew pêk bê bêguman ez bêjim belkî qurbaniya gelê Kurd bê danîn. Yanî ev tişt em bêjin nebêjin di wextekî zehmet de ne û Efrîn jî di zorek de giran de ye. Bêguman lê ene kesê Rojhelatê Çemê Feratê Mamoste Ebdullah. Ew di bin bandora ev rastî ji xwe we tîfaqiyatê Bakurî Sûriyayê em bêjin nebê wek waqe heta Ferat Rojavayê Ferat bin bandora Tirkiyeyê de. Belê. Û Rûsya ba Rojhelat Amerîka ye. Belê. Û bilet Urdun, Rûsya, Îsraîl e. Belê. Şam û derdorî Şam Amerîka û Rûsya wê pêk ê. Ev tifaqiyatê bi rastî tiştên elenî hene tiştên ne elenî. Îro Sûriya waqe çar menatiq nifûz hene û belkî bine şeş menatiq. Fe ev ê jî tesîrê li destûra Sûriya nû bike. Ya fîdralî ya menatiq nû û qedera Sûrî ne mumkin e di salekê dua de çareser bibe. Wek mamoste Fêsal gotî danîna destûrê û çend tevçûn destûr danî çîroka pêpelûka ewil e. Ev heft sal e ji krîza Sûrî kuştin û talankirinê mumkin e heft sala dî jî dirêj bike. Belê. Yanî îro ev qedera Sûrî ne Sûrî dirismê û ne rejîma Beşar Esed dirismê. Belê. Mamoste Nemet zê dubare birê xwe bidime dev te. Pirsek di vir de heye. Destpêkê de dema ku Tirkiyê gef xwarin gozê derbasî Efrînê bûm, derbas bû. Gozê derbasî Minbicê bim, wa niha derbas bû. Niha gefan dixwe dibêje derbasî rojhelatê Çemê Feratê jî bûm devera Cezîra Rojavayê Kurdistanê. Ji ber çi dema ku gef li Efrînê xwarin Weke ENKS, weke aliyên kurdî li ser astê navdewletî wek karek nekir ta ku rêgiriyek li wê çendê werê kirin. Niha wa gefa li rojhelatê Çemê Feratê dixwe Tirkiyê. Wa weke ENKS'ê çi proje hene da ku rêyekê, çareseriyekê bibîn berî ku ser bi ser biqewimê? Tamam. Destpêk ji xwe ev Tiştêk di nav dewletî de çêbûn û îtîfaqatan a. Yanî çareseriya bi dawî ew e ku çareseriyek ji wed'ê Sûrî bi giştî re bê danîn. Eger wed'ê Sûrî bi giştî hat helkirin ev umûrana gişî wê hel bibin. Lê eger qediya Sûrî bi giştî hel nebû ev rê li ber van mesela vedibin. Îzen em wek Kurd divê em bixebitin ku çareseriya wed'ê Sûrî bi giştî zû bi lez Cinêv çêbibe û qedayê Sûrî hel bibe ev umûrana ji hel bine vaya Destpêk a di bi nisbet wedê Efrînê Encûmena Neştimanî Kurdî bi zelalî got wê çaxê wedê xwe. Yanî ez venagerim wêna ino em divê yanî em zeraea nexin destê Tirka de gi wê qeweta xwe bikar bînin. Em li hemberî dewleta Tirkî ne divê em karekî diplomasî, karekî eqilmendî, bi yekrêziya Kurdî em karibin. Mintiqa xwe biparêzin. Bi a me nebû siyaseta yek alî dihate îtîmadkirin li Efrînê bi yek alî bi tehediyekê me'elesef hineka tehedî dikirin û murahene dikirin ser eleqatê xwe navdewletî ku wê alîkar bin bi me re qîraak xelat ji eleqatê dewlî re em giyanin wê astê. Û Encûmena Niştimanî Kurdî nerîna wê zelal bû a me nebû. Bi nisbet aniha Rojhilatî Ferat ana em enekesê ne rûniştîne, em dixebitin, em nerîna xwe digihînin ev dewletê ku tesîra wan heye gi vê xeterê li ser Rojhilatî Ferat ev vê xeterê em kêm bikin û sivik bikin û di pêşî de jî divê biryara siyasî ne yek alî be. Aniha gava em dibêjin lihevhatinek di nav enekesê û PYD'ê de hinek hewl tên di vê meselê tên dan. Lihevhatin ne hepsiyek berdan û hepsiyek girtin, mehberek vekirin û mehberek girtin lihevhatin ne wilo ye. Divê şirîkatiyek di biryara siyasî bê ava bibe, ew biryara siyasî em gi şirîk bikin, em ê bi hev re karibin mentiqê biparêzin. Bi vî şeklî em wê enekesê dewra xwe bilîzin bi rastî. Baş e mamoste Fêsal zê birê xwe bidime devte û ronahî bixtir bixine ser mijara Efrînê de. Ji dema ku Efrîn ji aliyê Tirkiyê ve hate kontrolkirin û çekdarên YPG'ê xwe jê vekişandin, karê herî sereke ew bû ku dest pê bikin baştirkirina rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê bû. Hingava herî yekem ku avêtin ew bû damezrandina encûmenên xwecihî ji bo rêvebirina navçeyên Efrînê û niha ew encûmen hatine damezrandin û jimara heft encûmen in. Hûn weke ENKS'ê nerîna we li li van encûmenên ku hatine damezrandin ji bo Efrînê re erênî ye yanî îcabî yan jî selbî ye pêş hemû tiştek. Eger di heman demê de eger ev encûmenên ku niha şer li hember we tê kirin dixwazin karê we nê pêş nekevê û ser nekevin ku ew encûmen di karê xwe de serkeftî bane wê kîja alî sûdmend be, feyde bêhtir kîja alî bûbane? Yanî ême nerîna me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî bi her wextî me digot divê encûmenên hilbijartî xelkê Efrînê ê rast û bira ne yek ji vir yek ji dera ha bê girêdayî bê bi hinek kesê navdewletî ve yanî ev encûmen yanî mixabin berî çendrokî yek şehîd ket yanî ji wêna ji qîbel Belê, Şehîd Ehmed Şêxo cêgirê Serokê Encûmena Yanî ev dê nîşandan heger hinek kes jî hebûn ku vegerin nema karîn yanî ev derbasbûna eskerê Tirk û ev çêkirina va encûmenê heger hineka xwe ber jî pê da ku karibin karekî ji miletê xwe re bikin îro têne kuştin, îro têne êşandin, îro têne lêxistin. Her wextî ême em dibînin ya herî serekî Ino xelkê Efrînê bi xwe werin xebata siyasî rê bê dan, Encûmena Niştîmanî Kurdî ofîsê xwe vekê, hêzin siyasî dîtirê û hilbijartin carek dîtirê jî di îtarê çareserkirina siyasî ji ewda'a di hundirwê Sûriya timamî de Efrînê de jî ne bi meseleyê çavdêriya dwelî bê yanî di îtarekî de îro ew komê hene timam ê îslamî ne, ê erûbî ne, ê ku hinek ji wana jî hatine diziyê wed'ê Efrînê bêhtir pirsgirêk tê de çêkirine. Ew encûmen ne eskerê Tirk rê daye wan e û ne ew grûpê ku bi ware jî derbas bûne rê dane wan e. Heger hinek jî hene hinek kesê kesayetî di nav wa de li vir li dera hanê hinek bercewendê wa belkî hene lê heta niha me nebihîstiye ew nimûna karê ku pê bûyî bibê bingehek nimûnek ku bira pêş kevê û xelk jî xwe bidê dorê. Belê, Mamoste Ebdulbasit ev encûmenên Efrînê ji bo rêvebirina Efrînê hatine damezrandin ji alî Tirkiyê ve hatine damezrandin û bi serperiştiya Tirkiyê bû. Lê di heman demê de partiyên di nava koalîsyonê de şer dikin li hember karê wa encûmena nahêlin rêk nahêlin serkevin di karê xwe de. Nerîna te çi berjewendiya wan di vê çendê de heye da ku karê encûmenan bi ser nekevê? Rastî ew xelkê Efrînê ew biryara ku hat danî Tirkiye çêkir. Kesên Kurdê Efrînê xwestin rola xwe bilîzin. Encûman hatin danî. Ew encûman jî çê bibin demek kin de piştre hilbijartin çê bê. Lê mixabin plan li ser serê Efrînê gelekî giring bû, xetîr bû. Çi ji hêjê çekdar û çi ji hêja nerastiyek, necediyeteke Meşana Tirkiyeyê ku ew a tiştê ku tifaqê kirin ku bimeşîne ew encûman, heta niha ez gelek caran ez gazinê ve encûmana dibîzim ew bi xwe di me tirsiyê de ne. Wek te got Şehîd Ehmed Şêxo û gelek yanî û em dişopênin saet û deqîqa xelkê Efrînê. Bi rastî jî ev tişta kînek e. Rejîma Beşar Esed û kiryarê berê çi di Minbicê de û çi Til Hemîs de û çi di Der'ul Furat de îro gelek wa çekdara. Kîna wa şaştî, wa kuştin, wa talankir û exta ê go PYD kir, di serê Kurdê me yê Efrînê de dewaz dikin. Û em bêjin jî nebêjin di siyaseta 50 salî Erebê di Sûriyeyê de kîneke şofînî ser Kurda, Îsraîliya duwa jî ew jî tu nikarî di şev û rojkê de rakî. A çara jî dewleteke Tirkiyeyê dewleteke ku 40 seh kîlo seh milyon Kurd jî tê de ye di wê qonaxê de jî helbet armanc de wê jî dî jî hene. Îro qedera Efrînê bi rastî di xeteriyê de ye. Qedera Kurdistana Rojava di tevahî di xeteriyê de ye. Belê. Baş e. Heker destwerdanek û piştevaniyek Kurda navdewletî nebê, bêguman Hemû jî metirsiyek heye ku Kurd rola we nemîne. Bêguman û sebeba herî giring jî yekrêziya Kurd û siyasetê çewtî pkk ku qonaxa Kurda dijminê Kurda pir kirin, dostê Kurda kin kirin. Dixwazim me bêjim îro ev siyasetê çewt xelk jî întîqamê dike ji Kurda. Siyasetê xelet û siyasetê ku te her kes Kurd dijminê Kurda jî Xelk jî bi çavekî dîl te dimêzêne di Reqayê de û xeyrî Reqayê û Minbicê. Îro ev tişta ku Kurd wek aşitiyane bû, destpêka şoreşa Sûrî hemû her kes razî kir. Îro jî destwerdana Rûsya bi Tirkiya re û bêguman encamê siyaseta Emrîkî ya nerast jî ew jî bandore kir li ser qedera û berjewendiyê gelê Kurd. Dawîn pirsyar Mamoste Ebdulbasit bi kurtî bersivan bide. Çi ji aliyên Kurdî, tevayî aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tê xwestin di dema niha de bikin da ku doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibîne parastî û çi ji xelkê Rojavayê Kurdistanê tê xwestin? Bi kurtî ji ber wext nemaye. Berî her tiştî Efrîn divê xwedî wê, xwedî rola wê hemû arkê xwe rabin. Îro arkê vegera Efrînê û berxwedana Efrînê ne ya enekesê tenê. Her Kurdek li Ewropa bê, li hemû dera divê Efrînê xwedî derkeve. Ev yek, yekrêziya Kurdî ser esasekî şirîkatiyek rast û dirust, ne xapandinek bê. Wek çawa mamoste Nehmet û mamoste Fêsel kir, îro taktîkê te bi Kurda re kê û bi stratejiyê bi dijminê Kurda re bike, ewana siyaseta çewt divê heya mirojê hebê û bawerim di qonaxa Sûriya şer wê nebêmînê, çekdarî wê bên kişandin. Heker şerek li Idlib hat danî wê qonax biqulibê. Lê heker tifaqek niha di navbera 25 Vê mehê de li Cinêvê di navbera Small Group û Rûsya û Tirkiya de li hev kirin û Îran hinekî dûr xistin, bingeha destûrekê danî ew çareseriya siyasî Sûriyê û nûka dest pê bê. Lê heke nehat, îhtîmal e heta niha jî tesrîhatê Amerîkî ne geşbîn in ji bonî çareseriyê. Ji ber vê yekê îhtîmal e Tirkiya jî Serokwezîrê Tirkiyê got ku mumkin e şerek heke li Idlibê çêbê, ji xwe xezan beşerî wê gelek bandora Bakurê Sûriyê û bi taybet jî Efrînê yanî û wê Bakurê Sûriyeyê jî lê em hêvî ne jî bi aştiyane meşin. Mamoste Fêsal heman pirsyar çi ji we tê xwestin li Rojavayê Kurdistanê di dema niha de? Zelal em zanibin yanî mesela Sûrî bûye meselek navdewletî yanî bi erebî dibêjin tedwîl bûye. Tedwîl wa tu dibînê Tirk, Rûs, Îranî li halê xwe dirûnin, li alîkê Îngilîzî, Fransî, Almanî, Urdunî, Siûdî re yanî bê yanî opozisyonê. Yanî xelkê Sûrî heger opozisyon yan jî heta rejîma Esed nemaye xwediyê biryarê. Ê me jî yanî em wek miletekî serekî belkî ji timamî bêhtir rola me tê xwestin, dora me tê xwestin Sûriya de ji ber ku Kurd hêz in têne naskirin û elmanî ne, dîmoqratî ne bêhtir yanî hebûna we. Ji ber wilo xebata me bi aliyê navdewletî û xurtkirina me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ez dibêjim ya xwediyê mafê miletê Kurd, projeya netewî Kurdî ya ku heta niha kongreyê ku çêbûne ê navdewletî hazir bûye divê xurttir bike û îro jî hêvî li ser wê têne kirin. Lê zêdeyê wilo jî kî tevlî wê nerîna Kurdî tevayî dibê û piştgirtinayê dike tiştekî baş e. Lê ji aliyê me encûmen divê em deqekê jî texîr nebin û em nemênin li benda tiştekî û em karê xwe berdewam bin tê de ji ber ku timam biryar bûye li derve. Ew kesê xwe nav dikirin artêşa misilman e û Ehrarê Şam timam wî li Idlib kom kirin, wî li Ğûta ê li derê ha kom kirine. Çareserî siyasî û ew jî kesê navdewletî tiştekî baş e ji wextê ku Rûs dibêjin yan xeyrî wa jî dibêjin bê Kurda nabê em jî jê re hazir bin wek encûmen ji bo ku heta niha kesek nabêjê bera encûmena niştîmanî hazir nebê û ber pê didin jî û piştgirtina wê jî bi rengekî ew bi êdî tê kirin. Mamoste Ne'man heman pirsyar çi ji we tê dixwestin di dema niha de ku bikin da ku çareseriyekê peyda kin? Ji me tê xwestin yanî di vê aloziya krîza Sûrî de em siyasetê bi waqîiyet mumarese bikin. Ne bi hizbayetî. Siyaset bi hizbayetî cî wed'î de bi îdeolojiyet û bi hizbayetî mewaqif bên girtin tehdê li me dikin. Mesleha miletê me di ku de be di nav vê pirsgirêka gelkî dijwar de û a navdewletî em bi siyasetek waqiî dûrî îdeolojiya, dûrî hizbayetî em yekrêziya kurdî bikin. Bi hizbayetî, bi îdeolojiyet rêzgirtin ne yanî yekrêzî çênabe. Belê temaşevan nêja di dawî de gelek spas ji bo mamoste Feysal Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKS û herwiha gelek spas ji bo mamoste Ne'met Dawûd endamê Desteya Serokatiya ENKS û mamoste Ebdulbasit Hemo cêgirê Serokê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku li stûdyoyê li gela min bûn. Gelek spas ji bo we jî ku we temaşeyê me kir. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.